Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tamaşavanên aziz, di bernamek Siyera Nebî yek nû em li pêşberî we ne. İro di bernama xwe de înşaallah em ê behsa hedîse û bûyerê di sala hicretê çaremîn, sala hicretê pêncemîn got li Medînê bi kar hatine em ê behsa wan bikin. Di van sala de nexwasim em ê behsa herba Xendaqê bikin. Çünkü ji hedîse û bûyerê sala hicretê pêncemîn ya herî girîng herba Xendaqê heftê borî di sohbeta xwe de me behsa muqeddîma herba Xendaqê kiribû. Bes ji ber got demê me qediya bû, sohbeta me nîvco mabû. Îro înşaallah em ê jiyê gumanî sohbeta xwe em ê berdewam bikin. Beriya em derbasî sohbeta xwe bibin, ez dixwazim yani heftê borî ciyê got em lê mabûn bi kurtahî ez di bîra we dibînim, boy got mefhûmê sohbetê bê fêmkirin, bê naskirin. Temaşevanên hêja hefta borî me behsa amadekariya ordiya şirkê ya Ebu Süfyanî got derdora xwe hês û quwetê Erebayî got civan dibûn serhev. Me behsa amadekariya ordiya şirkê kiribû. Me gotibû Ebu Süfyanê kurê Harb û Huyeyê kurê Ehtab got serokê Yahudiya bû, serokê Yahudiyê Nadir bû. Bi teşvîq û xebata her da artêşek teqrîba 10,000-12,000 hatibû serhev. Ev artêş bi armanca got êrişî bajarê Medînê bike. Bajarê Medînê bi carekê wêran û xirab bike. Ehlê îmanê jî tune bike, yani ji binî de wan biqelînin, reha wan biqelîne. Ev artêş bi teşvîqa müşrika û Yahudiya hatibû serhev. Artêşa şirkê beriya got ji bajarê Mekkê birêkeve serbazê müşrika Ebu Süfyanê kurê Harb nameyekê ji Resulê Xwedar dişîne. Di vê nameyê de ev nameya got şandibû, di vê nameyê de Ebu Süfyanê kurê Harb wiha dibêje. Ev name bi rastî nameyek, yani mektubek tehdîdê bû, mektubek çavtirsandinê bû. Ebu Süfyanê kurê Harb di vê mektuba xwe de ji Resulê Xwedar wiha dibêje: Ya Muhammed, te gelek xort û ciwanên me kuştin, te zarokê me yetîm, pîrekê me jimbî hiştin. Ji her aliyî de tu ji bo gelê Ereb, bi xusûsî jî tu ji bo qebîla Qureyşiya, tu ji bo xelqê Mekkê musîbetek herî girîng e. Gelê Ereb ji bo rehatê û hevalê te biqelînin ji binî de we tu nebikin. Niha hemû kom bûne civiyane bi armanca got we ji binî de tu nebike. Ya Muhammed, heger tu ji bo got tu vê êrîşa me berteraf bik, ya jî ji bo got tu vê êrîşa got me amadekariya xwe kiriye em êrîşî Medînê bikin, ji bo tu vê êrîşê bisekinîne, şertekî me bidare heye. Ew jî heger tu nêviyê mûsima bajarê Medînê bide me, belkî em te efû bikin û belkî em vê êrîşa xwe yî bi bal Medînê ve bisekinînin. Heger tu wiha nekê, baş bizan bi em ê bajarê te Medînê ji binî di wêran û talan bikin. Te û hevalê te jî tu nebikin cezayê herî girîng çi be, em ê wî cezayî we ceza bikin.
جبو آلیکاریا لات و عزا گلی عرب تف کم بونه جویانه بهیویا گو ام دتونه بگن سوز و احدانه گو پشتا خواه نادنما دوی واریده حتی گو ام rahat u havalete biqalînin gelê Arab sos û peymana godanı me ji pê wê sos û peymanê venagerin. Dewam dike navaroka mektuba Ebu Süfyan wiha berdewam dike di navaroka mektubê de dibêjî ya Muhammed bi Kurdahî ez dixwazim ji te re vêna bibêjim ya Muhammed قبیله قریشیا شر و بلنگ خوا عگیت خوا مرخاص خوا تاو کم کرنه ده بسرته ده جبو بمشن کم کرنه والله جبر لنگ هسپیوان چروسکی آگر دجنن ایدی کسک نکاره وان جوه سفره بروش وگرینه تماشاوان هجا وکی وجی حسکر مکتوب ده مکتوبه ده جافتر ساندنک هری گرین که تهدیدنی دجوار هنه ده مکتوبه ده ابو سفیان چاتی بردویوی تخسیر نکریه گود ناواروکا مکتوبه ده بیجی ev mektup ev name de taberi û ibn Cerir de derbas bi navarokayê wiha derbas bi lêbelê beriya xendaqê di hinek pirtûkê de di hinek pirtûkê dîrokî yanî di eserê tarîxî de yê behsa gazwe û seriyê Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dike namenî hîn cudatir bi vî şeklî duan de jî derbas bi kurtahiyê swazim veya bînim ziman beriya xendaqê nameyê bi vî rengî çi ji terefî Ebu Süfyan'dı, çi ji terefî Huyeyê kurê Ahtab ku serokê Yahudiya bû, nameyê bi vî rengî gelek ji Resulê Xweda re çûne ev nameyê çavtirsandinê li gor wan neviyê zaferê bû li gorî wan belkî ev name wê çavê Resulê Xweda bitirsanda û Resulê Xweda belkî bê herb teslim biba li gor nerîna wan belkî bi vê armancê ev name şandine bajarê Medînê. Piştî got ev name diçe bajarê Medînê destê Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem Resulê Xweda jî nameya Ebu Süfyan û ya got ji Yahudiya jê re dişû piştî got xwend bi eshabê xwe şêwirî û bersiva vê nameya Ebu Süfyan bi nameyekê da di nameya xwe da Resulê Xweda wiha bersiv da Ebu Süfyan. Bi navê Xwedaya Rehman û Rahîm. Ey Ebu Süfyan, nameyan ehlê kufr û nîfaqê yan ehlê kufr û şîqaqê gihaşt min. Armanca we min baş fêm kir ey Ebu Süfyan. Ez son dixwim bûyê Rebbê got nefsa min di destê qudreta wî de ye got min bi pêxembertî bi qasitî ji însana re şandiye bersiva min ji boî te û hevalê te ev e got ehlê kufr û şirkê heger bi armanca êrişî bajarê me bikin derkevin seferê ez jî dibêjim eshabê min mêrxas û egîtê îslamê şûrê xwe sûrandine li hêviya wan sekinîne. Ey Ebu Süfyan, hûn bi şûn da bizîvirin ji we re bixêrtir e. Yani hûn ji vê armanca xwe de bibhirin ji we re hîn bixêrtir e. Wey hesret û muxabin ji we re be bi hebandina pût û senema hûn tiştekî safî nakin. Yani ji xwe müşrik putperest bûn Resulê Xweda jî nameya xwe da dibêje yani hê şêwaqeyî nehatî serê we bi hebandina van pût û senema heta îro çawa we tiştek safî nekiribû ji niha û şûn de jî hûn tiştekî safî nakin.
از مزگینه dedim ve bişura de laşe ve birim bibin u duvalate ve de hune veran u sarnukhum bibin az ve mizgine dedim ve selam liser avane go tabi'i hidayet buna Resul-i Hada sallallahu aleyhi ve sellem bersiva Ebu Süfyan binameyek vaha dedi و ev name dersi Ebu Süfyan bersiva Resul-i Huda'yı go dabuye pişti go dukhine براستی جی لگور روایتا دبیجه ترس کتا دلیوی خوف کتا دلیوی جاره کدن آماده کاریا خواه دبر چاوه خواه دا درباس کرد چونکی تخست با ارتشا که هری خورد ایریشی مدینه بکه تماشاوانن هجا طبیعت اهل کفر و شرکیه چاقا گو میدان محاربه دا مغلوب دبن دست به تهدید آدکن دست به چافتر ساندن آدکن درجیا تاریخی ده چی دما گو بدعوتوان دین خدا را حرب و مجادله کرنه و صحی ده دهوله ده مغلوب بونه اف چافتر ساندن یه بوی رنگی چی بنامه یا چی راستا چی به شکلنی جوداتر اف چافتر ساندن و تهدید خواه لپیشبری اهل ایمانه دوماندنه حتی روژامه جی اف چافتر ساندنه وان اف تهدید وان بردوام دکن یعنی ده صحا عسکری ده مغلوبیت آخوا یا صحا عسکری خواستنه دریا چافتر ساندن و تهدید آده بدومینن و اهل ایمانه جی آرمانج و هدف وان وگرینن لبله دعوتوان اسلامی درجیا تاریخی ده جوان تهدیدا چاوان قد نترسیایی و ناترسی بلکی بالعکس پشتی وان تهدیدا بلکی هیبتر لدعو و دوزاخوا گربونه بلکی هیبتر عزم و قرار وان حاتی سوراندنو دور یده سنگاخوا جی تهدید دجمن را وکرنه و تهدید دجمن او هدف وان آرمان جوان نزیوران دیه بدون نخصیه تماشاوانن هجا پشتی نامه رسول خدا بوی آماده کاریا ارتشا شرکه یا و ایریشی مدینه بکرا رسول خدا جی به اصحاب خود شوری جدیت مرسله هی بهتر ناسکر چونکی ایدی اجدردور جی دبهیسکو Ebu Süfyan Kure Harp و Yahudiye Khayber'e arteşeke amade dikin ve erişi bajarı Medine bikin. Jber ve ki Peygamber aleyhissalatu vesselam ji be ashabı xwe şewiri go jibo parastina Medine ka em çi bikin ji adet evi bu istişare şewir geleki kıymet daye Resulü Xuda çünkü şewir دناو ما کردا ده بیجه که دائم بحثاویتی کرن ده بیجن شیور سنته لی مخابن شیور نه سنته شیور فرزه چونکی بناوی شورا که صورته کی قرآن پیروز جی هی رسول خدا صلی الله علیه و سلم جی دائم به اصحاب خواه دگلک مجارا ده شیوری خدا عز و جل چاغا پسنه اهل ایمان دیدت قرآن پیروز ده دبیجه اوانان ایگو کاریوان بشه ورن یعنی ده همو کاری خود گو استشاره دکن جبو ده کاری خود اصابت بکن جبو ده کاری خود تشتی گو خستن هدف آخوا یه هری باش دوی کاری ده بکن دبیجه کاریوانا بشه ورن چاگا گو وی بخوازن دست بکارکی بکن Peygamber İslam'ı jiboy ve amade kariya ehli küfrü şirku şikaki ve ashabı xwe şewiri goka em çi bikin. Bediya qarara go ji meclis awi derkeve em bînin ziman û hez dikin em ê amade kariya artêşa şirkê ya jî amade kariya ehli küfrü şirkê bê çi bû em ê wê bînin ziman artêşa şirkê
ji qebîlê Ereba gojwan ra digotin Ahabîş û êbwan ve girêdayî go qebîle û eşrê biçûk bûn nexasim hê pirtir yê derdora Mekê bi Qureyşiya ve girêdayî bû. Li gor rîwayeta dibêje 4000 çekdar kom bûn. Evana Qureyşî û pêgirtiyê Qureyşiya bû. Rîwayetî cuda di vî warî de hene dibêje 6000 leşker civiyan yani dibin himyeta Qureyşiya de Qureyşiya pêşîvantiya vî 6000 leşkerî dikir. Rîwayetek 4 yek 6 derbas be. Zarê Süleym Süfyan dibin komandariya Süfyan bin Abdüşems de 700 çekdar dibe hatin amade kirin. Ji qebîla Benî Esed dibin komandariya Uyeyn bin Hisn go serokê vê qebîleyê jî li gor rîwayeta dibêje 1000 çekdar hatine amade kirin. Ji qebîla Eşca ew jî qebîla Ereba ye nêzî Mekê ye dibe dibin komandariya Mes'ud bin Ruheyl 400 çekdar hatine amade kirin. Ji qebîla Murre dibin komandariya Haris bin Avf dibêje 400 çekdar hatine amade kirin. Li rîwayetek de bahsa pensidî dikin. Avana tevatî yani yego dibin komandariya Qureyşiya de kom bûne civiyane bi tevatî temaşavanên hêja 10,000 leşkerin. Li gor hinek rîwayet dibêjin leşkerê got meşiyane yê artêşa şîrkê got meşiyane ser Xendeqê 10 bi teybetî di rîwayeta de 10 derbas be. Bes rîwayetnî cudatir hene dibêjin artêşa şîrkê ya got meşiyaye ser Xendeqê ya got meşiyaye ser Medînê 12,000 kesin. Heta yê zêdetir jî dibêjin. Yani bahsa 13 jî tê kirin di hinek rîwayeta de di hinek pirtûkê dîrokî de derbas bin. Lêbelê ya meşhûr ya muhîm got 10,000 kes meşiyane ser Medînê. Ji duyeka yani ne duyek belki ji seyeka artêşê ji Qureyşiya bikar dihat. Seyeka artêşa şirkê ya küfrê ji Qureyşiya bikar dihat. Eger artêşa şirkê go bira jî 12,000 bin Qureyşî 4 ya jî 5,000 beşdarî vê nava vê artêşê bûne. Yê ji vana Yahudiye Xeyberê go pirêwan Yahudiye Qaynuqa û Yahudiye Nadir bûn. Ji mara wan jî got têkeve ser vana. Bi rastî jî evana 10,000 ji mara wan jî got têkeve ser vana nêzî 12,000 müşrik 12,000 çekdar bikartên di nava artêşê de. Li gor rîwayeta dibêje 300 hespê van şervana hebûn, 1500 deve di nava artêşê de hebû. Sancakdarê artêşa Qureyşiya dibêje Osman bin Talha bû. Çima Osman bin Talha? Çünkü Osman bin Talha bavê wî di Bedrê de hatibû kuştin, dilêş bû yani wê ji dil û can bi kurmancî dibên ji dil û gongil wê şer bikira. Ji ber wê ji qebîla Zariye Abdûdarê Osman bin Talha dibê çikêwan yani sancakdarê Qureyşiya ew bûyî. Komandarê serleşker yani serbaz Ebu Süfyanê kurê harb bû. Çima Ebu Süfyan? Ebu Süfyan ji berê de karê Qureyşiya ya askerî di destê maldebata wan Zarê Emewiya debû. Zarê Emewiya karê Qureyşiyayî leşkerî amade dikirin. Bavê Ebu Süfyan harb serleşker bû yani serbaz bû.
komandari serleşker bu bejen ilo bu Türkiye dibêjin Genelkurmay Başkanı bavi harp ew bû Ebu Süfyan bin Harp xwe belkî ji herbê leqebî wî tê di pê wî re ev kar kete destê Ebu Süfyanê kurê Harp kete destê Ebu Süfyan jî ev kar di pê bavê xwe re berdewam kir karê eskerî bi rastî jî malbata Emewiya jê fehm dikirin piştî Müslümanbûnê jî Resulê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan li ser çend gazwat çend seryadê Ebu Süfyan kiriya komandarê serleşker şêladin de zarê İsraîl di nava vê artêşê de wê cîbistandana zarê İsraîl Huyey bin Ahtab pêşîvantiya wan dikir Huyey bin Ahtab serokê qebîla Nadir bû şixwe Huyey bin Ahtab di Mekê de rewşa Ebu Cehîl çi bû di Mekê de Ebu Cehîl çawa dixwast serokatiya Qureyşiya teva tê xwe dest xwe ji qebîla Mexzûmiya bû her wiha di nava Yahudiya de jî Huyey bin Ahtab dixwast pêşîvantiya Yahudiya teva bike yanî duê serdemê de dixwast bibe serokekî Yahudiyayî bê emsal tevê malbatê Yahudiya dibin serokatiya wî de bêne cem hev bêne civandin û ew pêşîvantiya wan bike eveya Huyey bin Ahtab hem beriya got ji Medînê koç bike hera Xeyberê jî ev rewşa wî li ser qebîlê Yahudiya yanî yê Qaynuqa Qureyza û Nadir hebû û dixwast Yahudiyê Xeyberê jî dixebin himyeta xwe belkî ji ber vê jî yanî ev şerê got ev çekdarê got civandin ser hev û teşwîq kirin ji bo herin ser Medînê û paşê bi navê Xendeqê herbek bi kar hat belkî teşwîqa Huyey bin Ahtab sê parcê jî ji bo vê serokatiya xwe tesdîq bike di nava gelê xwe de yanî piştî got heger di hedefa wî de ji dar ridakirina Medînê hebû di hedefa wî de tunekirina Medînê hebû heger di vî karê xwe de serfîraz biba di nava Yahudiya de wê deng bida ew çax belkî di nava Yahudiya de biba serokekî bê emsal ew û Selam bin Mişkem jî bi rastî gelek teşwîq kirine zarê İsraîl divir de bi rastî gelek hedefê Huyey bin Ahtab hebû yek jê hedefa wî herî girîng heyfa xwe ji Resulê Xweda bigire çunkî Yahudiye Qaynuqa û Nadir piştî Bedr û Uhudê ji Mekê hatibûn derxistin koçberî kiribûn çûbûn Xeyberê û derdora Cezîra Arabistanê li herêma Şamê jî bibûn hedefa wî duyemîn got vê serokatiya xwe di nava Yahudiya de tesdîq bike bi herbekê bi karekî hedefa wî sêyemîn Yahudiyê li Cezîra Arabistanê bela bû piştî got Medîne bihata zeftkirin şixwe malbatê Omberê jî Medînê xurt bû aboriya bajêr di dest wan de bû û Ews û Xezreç jî pêgirtiyê wan bûn ya jî navbêna wan û Ews û Xezreç de peyman hebûn piştgiriya hev dikirin got piştî wê Yahudiyê li Cezîrê bela bibûn wan dîsa Medînê de bicivanda ser hev yanî Xeyberek duyemîn di Arabistanê de bi karbaniya ya çara jêla aborî de jî gelek fêde û menfaetê wan di vê herbê de hebû çunkî heger di vê seferê de serfîraz bibana wê ew gelek xenîmetê erdê Medîneyê got gelek dewlemend bûn bexçê wê erdê wê avayê wê rezê wê bexçê wê yê xurma wê xenîmet zeft bikirana ew çax jî ev xenîmet yê Medînê di Arabistanê de têk heta destkê jêla aborî de jî aboriya Cezîra Arabistanê diket dest wan ya din yanî xwexwediyê
tevhid xwe didîtin êdî ji Medînê ji Mekke mirovekî bi navê Muhammed rabû behsa pêxembertiyê dikir Yahudî dilomandin digo Yahudiya kitaba xwe tehrîf kirî bi kitabek muherref amel dikin wê ji wê jî xilas bibana yani bê alternatîv bûn beriya Resulê xwe da bi doza tevhîdê derkeve û doza xwe îlan bike hemû kes di wê serdemê de diçûn ceman çünkü li Cezîre Arabistanê dînê Nasara tune bû hema mensûbê wê tune bûn hêbêtir li Bizansê hebûn mensûbê wê ji bo re jî di Cezîre Arabistanê de yani Yahudiyê got bi rastî jî xwediyê tewhîdê didîtin gelê Arab jî her daim muhtacê wan bû ev û gelek sebebê de bûye sebebê Yahudî pêşîvantiya vê seferê pêşîvantiya vê herbê bikin. Temaşevanên hêja dema ji bo bernama me hatibû veqetandin em îro jî hatin dawiya dema xwe heta bernamak di heta bernamak di em sohbeta xwe înşallah ji ciyê got emanê em ê berdewam bikin. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe her şad û bextewar bin tengî û taliyê nebînin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.